Ez ê berê xwe bidim çîrokeka yek aşpêjekî, Elî Geyikê Wanî ku di zaroktiya xwe de ji destpêka em bêjin çêkirina xwarinê filan bêvan meriv zaroktiyê de elbet hîn dibe. Ew jî di zaroktiyê de hîn dibe. Di dawiyê de îndî ev xwar çêkirina xwarinê jê re dibe armancek. Piştî vê yekê jî di dawiyê de jî niha Ji bo herêmên wek bêjin xwarinên yên Kurdan yên herêmê wan jî berhev dike û xisûseten wan wan jî çêdike pirtûkek jî hazir dike ew ê wan pirtûka wê pirtûkê de jî xwarinên herêmê wê têxe sika. Çîrokeka balkêş e ya Elî Geyikê Wanê tînim ser ekranên we. Xwarin ne tenê dema ku xweş tê çêkirin. Bi pêşkêşkirineke xweş û bi ezmandineke rûkenî jî bi tehm û lezet dibe. Di dîrokê de her civak tehm û lezetên ji hev cudatir ceribandine, piştê nivîs hat dîtin ev tarîfên bêhempa li ser kaxizan hatin nivîsîn û kitêbên xwarinê ketin malan. Kesên ku ji çêkirina xwarinan hez dikin kitêbên xwarinê ji bo wan wek dost û alîkarîkî ne. Her roj gelo ez îro kîjan xwarinê çêkim? Ev pirs ji bo xaniman wek pirsgirêkek e, lê êdî ev kitêbên nû bersiva van hemû pirsan didin. Aşpêşê ciwan Elî Geyikê Wanî tehm û lezeta xwarinên çandên cuda û tarîfên wan di kitêba bi navê Çanda xwarinên Kurdan de kom kirin û da çapkirin. Ji bo her kesî eşq tiştek e, ji bo Elî Geyik jî çêkirina xwarinan e. Yemek yapmak sevgidir, aşktır. Ji bo min çêkirina xwarinê eşq e û hezkirin e. Çimkî ez ji karê xwe pir hez dikim û bi eşqeke mezin xwarinan çêdikim. Hosteyê xwarinê Elî Geyik dibêje, Ji bo xwarinên me yên Kurdan neyên jibîrkirin, min pirtûka xwarinan amade kir. Biz bunu kültür olarak yapmamız lazım. Çandeke me ya qedîm a xwarinan heye û tehm û lezetên xwarinên me jî cihê ne. Ji ber vê jî min xwest ez kitêba xwarinan derxim. Ev xebata min a sê salan e. Ji bo ku ez tehmên cuda têxim kitêbê, ez gund bi gund geriyam û bûm mêvanên wan. Meraq û eleqeya aşpêjê jêhatî di zarokatiya wî de dest pê kiriye. Ben ilk yemek yapmayı. Rojekê ji ber ku xwişka min nexweş bû, zarokên xwe anîn ba min. Min jî ji wan re menemena bi hingiv çêkir. Hê jî ew qijîna pîvazan di hişê min de ye. Di malê mezin de tim tendûr dadaye û her serê sibê tendûr pêk ketiye. Di van tendûran de xwarin û nan tên çêkirin. Havînan jî em zebzeyên hişkkirî çêdikin û her tim qelî di mala me de dihat çêkirin. Li Wanê ev qelî wek adetekê ye. Xanimên mehellê bi hev re çêdikirin. Ji ber ku min çêkirina wan xwarinan didît û ez rastî van tiştan dihatim meraqa min dest pê kir. Di berhemê de ligel xwarinên herêmê yên Ermeniyan jî hene. Bu kitabın içinde 130'a yakın bir yemek tarifi var. Di nava vê kitêbê de 130 xwarinên cûr bi cûr û tarîfên wan hene. Nexasim jî xwarinên herêmê. Ji çanda Ermeniyan jî xwarin hene. Li gelek cihan li ser xwarinê perwerde bûye. Boğaziçi Üniversitesi'nin. Min li ser xwarinan nêzî sal û nîveke li Zanîngeha Boğaziçiyê min perwerde dît û li hin otêlan jî min staj kir. Li Stenbolekê jî xwaringeheke min hebû. Min li wir xwarin çêdikirin. Piştî ez ji diya xwe xwarinan hîn bûm, min wek teknîkî jî li ser xwarinan perwerde girt.